Belê bînerin hêja ev civîna han rastî jî bi tevahiya Kurdan li bende bû ku ev şandeya Kurdî werin ba hev. Gavnê li ser erdê biavêjin piştî lidarxistina konferansa 26 Nîsanê ya 2025 an. Em rengekî zindî diçin bajarê Hesekê nûçegihanê me Mihemed Badilî li gel me amade ye da ku derheqê evê civînê de agahiyan bi me parve bike. Mihemed dema we xweş be. Niha me nûçeyek da ku Şanda Kurdî, Komîteya Yekrêzî û Yekhilwestiya Kurdî îro li bajarê Hesekê li hev û din civiya bûn. Di derheqê evê civînê de çi agahî li ber destê we hene? Rojeva wan çi bû? Di vê demê de bi kîjan rojevê hatine ba hev? Alan şev baş ji bo te û ji bo hemû bîneran yanî te di gotinên destpêkê de te anî ziman ku îro zêdeyî salekê sal û çend roj konferansê yekem ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê li hev civiyan û tê de yek helwesta xwe destnîşan kirin û tê de weke daxwazên wan her wiha rengê ku Sûriya nû tê de bi rengekî ji bo wan çawa be tê de dabûn diyarkirin lê her çendî ew peymana ku li ser li hev kiribûn heta vê kêliyê yanî îro yekem civîn ku bi awayekî fermî careke din li hev kom bûn lê ev jî di bin serperiştiya hin aliyên navdewletî de. Ev jî dide diyarkirin alan ku hîn tevî ku ew yek helwest û yek rêziya aliyên Kurdî ku li Rojavayê Kurdistanê çêbûye lê diyar e li kêleka wê jî hîn kelem hene, hîn pirsgirêk xwe didin der. Êdî di dema ku ew konferans jî çêbû ji bêr nekin ku ew dem li herêm hîn tu guhertin tune bû. Niha îro li herêmê guhertinên ku hatine kirin li ber çavan e. Bêguman hatina wan di vê dema niha de helbet ew ê girêdayî be ku kar û xebatên ev konferansê ku çêbû di encamê de ku komîteyek ji nava hate derxistin ku bi karê vî konferansî pêk bîne yan biryarên ku li ser li hev kiribûn pêk bîne him di nava aliyên Kurdî de him di nava aliyên ku em dizanin îro Şam û Qamişlo di nava danûstandinan de ne ku Rêveberiya Xweser her wiha Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî ya Şamê li hev kirine. Peymana 29 Çeleyê heye. Ev şandeya Kurdî erkê wê çi ye, masyona ser wê çi ye? Ji xwe ev civîn ji çapemeniyê girtî hat lidarxistin alan lê li gorî Çavkaniyên taybet yê ku ji me re ragihandin ku ev civîn bi serperiştiya hin aliyên navdewletî li bajarê Hesekê hat lidarxistin, bêguman nîqaş li ser xurtkirina ev şandeya ku yekem car bi vî rengî li hev dicivin ku ew çawa niha rewşê dişopînin, çawa dikarin xurtkirin ew biryarên ku bi hev re di konferansê de standin ku li ser kar bikin, ji bîr nekin ku hikûmeta demkî heye, ji bîr nekin ku ev guhertina di nav çêbûye, ev kelemên ku derketine êdî dixwazin van keleman bên rahiştin li pêşiya vê şandeyê da ku li ser hin encamnameyan li hev bikin, her wiha di rojên bê de li gorî ku çavkaniyên me ragihandine ku di hundirê civînê de Li ser wê yekê lihevkirin heye ku ew di rojên bê de berdewam bin da ku xurtkirin aktîv bibe. Ev şande, ev ekîba yan jî endamên ku ji hundirê konferansê derketine ku wan biryarên li ser li hev kirine êdî têxin pratîkê, têxin em bêjin gavan di vê mijarê de bavêjin. Her wiha li gorî ku ew çavkanî ji me re dane diyarkirin wan li ser vê xalê êdî li hev kiriye ku di rojên bê de careke din li hev bicivin. Diyar e ku piştî ev lihevkirina ku li hev kirine yanî dewam dewam civîn berdewam bin. Li gorî çavkaniyê ji me re ragihand ku wan li ser makanîzmeya ev civîna han bidin Şamê. Ew ev civîna han bidin Şamê yanî bi navbeynkariya aliyên navneteweyî jî hatiye çêkirin. Gelo Fermandariya Giştî ya Qesedê jî Di vê civîna îro de amade bû yan tenê şandeya Kurdî û ew aliyên navneteweyê ku tu behsa wan dike? Alan yanî behsa vê yekê bi rastî nehat kirin. Li gorî ku çavkaniyên me dane diyar kirin ku şandeya. ENKSê dihat naskirin ku serkirdeyên wê yên ku naskirî bû di nava dan û standinan de her wiha şandeyên partiyên Kurdî yên ku di encamê de weke şandeyeke hevbeş ya bi navê Şandeya Kurdî tê naskirin ku ji Aldar Xelîl pêk tê, ew ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD ve, her wiha Perwîn Yûsif, her wiha Rîhan Loqo. Li aliyê aliyê din partiyên serbixwe hene weke Partiya Pêşverû, Ahmed Silêman, her wiha aliyên ENKSê ku ew serkirdeyê wan Mihemed Îsmaîl û Fesla Yûsif û û ew çend kesên ku tên naskirin li gorî hatiye diyarkirin. Yanî ev civîn weke te da zanîn ku ew jî aliyên navdewletî tê de beşdar bibûn lê nehat zanîn gelo Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk tê de yî yan na. Lê li gorî çavkaniyên me diyar e ku piştî ev civîna han li gorî hatiye zanîn ew ê civîneke sêalî careke din bê lidarxistin. Li ser vê yekê li hev kirine ku civînek ew jî gotê de Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha ew aliyên serperiştiya konferansê yek helwest û rêziya Kurdî dikir ku em dizanin du alî li vê dira hene her wiha aliyên partiyên Kurdî ku careke din bicivin. Careke din li ser çi? Li ser diyarkirina makanîzmeya dan û standinê ya ku bi hikûmeta Şamê re bikin. Ji ber ev demek e yanî çend caran ku hatiye diyarkirin şande xwestiye ku biçe Şamê lê li aliyê din dan û standin tu bersiv nehatiye dayîn. Em tenê dizanin li vê dira Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî di navbera wan de dan û standin heye, peymana 29 çeleyê heye, li gorî wê gelek xal pêk hatine. Lê di aliyên Kurdî de doza Kurda li Sûriyê ev şandeya ku weke hatiye naskirin ku ew ê bi mafê Kurdan ew ê dan û standinê bi hikûmeta demkî re bike ku rengê Sûriyê çawa be, Kurd mafê wan di hundirê destûrê de wê çawa bê parastin û bê bê nivîsandin. Ji bo wê jî niha ev civîn hemû tê kirin lê diyar e ku hîn jî kelem hene ji ber çengî ku em behsa konferans dikin, em behsa demeke dirêj sal û çend roj dikin ku li hev kom nebûne, ev yekem car ku li hev kom bûne, îdî ew ê komkirinên wan jî civînên wan berdewam bin. Alan li gorî em dizanin ku ew ê di çend civînên bên jî wê bên lidarxistin, di nav de ku wê civînek hevbeş sêalî bê lidarxistin, îja piştî wê tê texmînkirin ku şande berê xwe bide Şamê da ku doza Kurdan, Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji vir bigihîne Şamê, bi hikûmeta demkî re nîqaş bike li ser mafên Kurda, gelo Kurd îro çi ji Şamê dixwazin? Belê. Nûçeganê me Mihemed Badilî gelekî spas te agahiyên berfireh di derheqê civîna şandeya Kurd a hevbeş ku li Hesekê pêk hatibû bi me re biparve kir.